اف گوندê عزیزیê xwe عزیزیê berê li ser vî xirbî bû. Dûrê her kes çû nav malê xwe, nav erdê xwe. Ew maleke, waziyeke û ev jî malek. Her kes çû nav erdê xwe gundê عزیزیê. عزیزیê dûrî dirbêsiyê dikeve bi 17 kîlometr. Çar mal tê de ne. Karê wan bez û xwedîkirina bezê û karê şandiniyê dikin û hinek jî karê hesin wan dikin. Dora çel kesî lê jîn dibin û êdin giş derketinê dewletê berdora xwe û hinek jê li Ewropanê. Jê wê dê gundê Tildîkê şuxlê 3 kîlometr dûrî عزیزیê ro avayî عزیزیê dike.